Fermandekê Civata Serbazî ya Cerablus radigehînît, Asta navbera Tirkiye û hêzên wan berdewam e, lê ew rêkeftine bi ramana qebûlkirina dagîrkariya supayê Tirkiye nîne. Armanc Cerablus. Fermande li Civata Serbazî ya Cerablus radigehînîtin, Besta navbera Hêzên Sûriya Demokratîk û Supayê Tirkiya li nîva şeva roja Duşembî ê xistiye biyavê cêbecêkirinê û berdewam e. Ji lehê din ve, Şervan Derwêş, Hêvdarê Civata Serbazî ya Menbeç ragihand, Rêkeftina Civata Siya Cerablus û Supayê Tirkiya bi serştiya Emrîka wek ku xwe hatiye cêbecêkirin û heta niha berdewam e. Hevdem li gor peyva Îbrahîm Îbrahîm, Rêveberê Nivîsîngeha Ragihandina Devera Xwebirêveberiyê li Rojavayê Kurdistanê, Emrîka serperştiya wê agirbesta navbera Hêzên Sûriya Demokratîk û Tirkiye diket. Di beramber de mîdyayên Tirkiya ji zarê jêdeyên serbaziyên wî welatî belav ye ku operasyona serbaziya Tirkiya dijî şervanên YPG'ê berdewam bîn û ev deng û base di demekê de ku çi naveka fermî ya wî welatî rêkeftina agirbestê piştrast nekiriye. Herwiha Wezareta Derve ya Tirkiya jî niha li wê çendê ne ew deng û basa red kiriye û ne piştrast kiriye jî. Ji layekê din ve Wezareta Derve ya Amerîka amaje bi wê çendê ketin ku YPG sûzên xwe derbarê rêkeftina Cerablus becê kirine û peyvê Koçka Spî ragirtina li şeva borî di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk û Supayê Tirkiya bi giring û erênî wesif diketin. John Kirby peyvdarê Wezareta Derve ya Amerîka Di koyeke rojnamevanî de ragihand, şervanên YPG'ê ku pişkekin ji Hêzên Sûriya Demokratîk vekêşayne bo rojhilata Rîbarê Furat û bi wê çendê jî YPG'ê zên xwe cêbecê kirîne. Dem coş peyvdarê Koçka Spî hat bêjîtin. Ragirtina şer şev borî di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk û Supayê Tirkiya pêngaveka giring û erênî ye. Wê çendê jî tît dikin ku ew wekû Emrîka naxwazin di navbera wan grûpan de şer û nakokî rû bidin ku şerî dijî çekên DAIŞ dikin. Çunkî karê berahiyê yê wan şerkirin dijî çekdarên DAIŞ e. Hêzên Sûriya Demokrat gundekê bin destê DAIŞ li Kantona Efrînê rizgar kir. Ji derikê dengûbas gihand. Şervanên Sopê şoreşgerên ser bi Hêzên Sûriya Demokrat gundê Om Qoranyan li bin destê.